Temaşevanê hêja Dem Partiyê li ser biryara dadgehê ya derbarê CHP'ê de daxuyaniyek nivîskî belav kir. Herwiha Desteya Birêvebirina Navendî ya Dem Partiyê ev biryar wekî operasyoneke zexta siyasî bi nav kir. Di daxuyaniya Dem Partiyê de hate diyarkirin ku ev biryar li dijî hiqûqê ye û wiha got, Biryara êdî betalbûna mutleq a derbarê CHP'ê de bi qanûn û edaletê re nayê guncawkirin. Ev biryar parçeyekî wê operasyon û têgihiştina zexta siyasî ye ku dixwaze êdî bi destê derziyê siyasetê êdî dîzayn bike. Em wekî Dem Partiyê wekî demên borî îro jî alîgirên demokrasî û hiqûqê ne. Dem Partiyê destnîşan kir ku ev biryar zirarê dide aştiya civakî û wiha pê de çû, Di vê sedema dîrokî de êdî ku hewldanên dabînkirina aştiya civakî zêde bûne, pêkanînên ku cemsîreya êdî di civakê de zêde bikin û aştiya navxweyî xera dikin, krîza bêbaweriyê êdî girantir dikin. Ev biryar ku di van rojên nêzîkî sererastkirina yasayî de hatine dayîn, gaveke ku êdî rasterast dixwaze siyê bixe bin pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Di dawiya daxuyaniyê de dem Partiyê bang kir ku divê li neheqiyan bê ayîn û ev peyam da, Mesele meseleya demokrasiya Tirkiyeyê ye. Divê demildest dawî li van pêkanînên derveyî hiqûq û edaletê bê anîn. Em wekî dem Partiyê bi wan bi milyonan welatiyên xwe re ne, her wiha mil bi mil wan in ku bawer dikin ev welat dikare bi demokrasiyê bêne vedan.